Husên Omer şîrovekarê siyasî ji Belcîka ji bajarê Brukselê li gel min e. Kek Husên tu bi xêr hatî. Vê dixwazim bizanibim ji ber ku tu PKK ji nêzîk ve dişopînî, ji nêzîk ve nas dikî. Çekdanîn di rojên bê de wê çi pêk were ev prose? Wê yanî hejmara hejmar gerîlayên ku çekên xwe deynin wê çi qas be? Wê çarenivîsa wan gerîlayan çi be li gor nerîna te? No ez bar dikim xwe çekdanîn wê sedê sed eger eger dewleta Tirk eger yanî serokatiya Tirk serokê hikûm dewleta Tirk vê pêvajoyê bipejirînê û bibînê tiştekî ji bo Tirkiyê tişkî pêwîst e Kurd û Tirk wek hevdû jiyan bibin hundir di dewleta heyî de ez bar dikim pkk wê sîleh danê. Ev sedê sed e wê tev sîleh danin. Lê niha gor tê xuyakirin wê hinekî sembolîk çend girêlayên pkk sîlehê xwe danin lê wê şer werê sekinandin yanî ji aliyê pkk ve ji xwe şer nayê kirin ew kesên çekdar yê li çiya yê li deverê çi başûrê Kurdistanê çi bakurê Kurdistanê wê li hêviya gavên asayî gavên qanûnî yê ku dewleta Tirk bavêje yek jê tişta herî giring Komîtek di berlemanê de werê avakirin, ew komîte gav bi gav va tişta bi cih bînê. Yek cih girtiyên siyasî werin berdan, meselê zimanê kurdî ser danûstandin komîsyonek têbê ji bo ku di destûra Tirkaya demê pêş de werê qebûlkirin, meselên şaredariya ne rakirina şaredara bi tiştekî neqanûnî gelek pirsgirêk hene bi rastî. Ew pirsgirêk heta niho tiştek ji wa dewleta Tirk nedaye xuyakirin ku wê çareser bike bi rengekî fermî. Lê lê hêvî hene yanî ev pêvajo ne wek ya 2013 wextê dest pê kirî. Hingî wek hûn jî dizanin û xwe televîzyona we gelkî dişopand hingî meselê wî çaxî piranî yani dewleta Kur, MHP, tendrewên Tirk li hember wê çareseriyê bî. Niha yani wek tê zanîn dewleta Tirk bi serokatiya MHP, serokatiya Baxçelî pêşkêşiya vê tiştê dike heta dixwaze ser Erdogan ferz bike. Ev jî hêvîkî mezin dide bi rastî ji ber ku dewletên wek Tirkiya bi rêya dewleta Kur piranî tê bikaranîn tiştê stratejîk tiştê girêdayîn bi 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 mesleha dewletê tevayî ve. Ez bawer dikim ez bawer dikim gav hêdî hêdî wê werin avêtin. Ji xwe PKK ya 50 sala vî şerî dike heta niho gihand astekî êdî dinyayê tevê de şerê çekdarî nema dikarê tiştekî ji bo mileta bîne. Kek Kek Hesên tamam. Gerîlayên em behsa gerîlayên PKK dikin yên ku xelkê Bakurê Kurdistanê ne. Xuriya yanî ev bin yên ku çekên xwe deynin û proseya lihevkirinê li gel Tirkî dest pê bike. Lê meselen wê çarenivîsa gerîlayên ne ji Bakurê Kurdistanê wê çi be? Meselen weke nimûne gerîlayên ji Rojavayê Kurdistanê ew ê çi bikin? Wa jimara wan jî gelek e nav PKK'ê de. Belê yê Başûrê Kurdistanê hene, yê Rojhilat hene, yê Rojhilat yê Rojhilat di pak pejak de wê xwe bigirin sadê sad ew misoger e. Yê Başûrê Kurdistanê ez bar dikim her kes wê werê mala xwe rûnê tu wê pirsgirêk ji wan re çênebê ne hikûmeta Kurdistanê wê pirsgirêka ji wan re çênekê. Yê Rojava jî wê vegerin malê xwe rûnin ev tiştekî xuyayî ye yanî. Tenê pirsgirêk wê di ku de bê? Hinek rayedarên bilind yê pkk heger ji va parçên diyên Kurdistanê bin, ez bar dikim ser wa jî danûstandin bi Îmralî, bi neqeba şandeya demê, bi dewleta Tirk re wê ser wa bigihin çareserîkî. Dibê jî ku hinek ji wa derkevin dewletên Ewropa û gor Tê gotin li va dera Ewropî hazir in çendeka qebûl bikin. Yanî dewletê Ewropî yan Yekîtiya Ewropa hazir e hineka ji wa qebûl bikê ew ê bidê wa kaxeza bidê wa ji bo di Ewropa de jiyana xwe. Bi rengekî berdewam bikin. Wê bi wî rengî çêbê wek xuya dikin. Yanî ew ên ku meselen gerîlayên PKK'ê ne, Rojavayê Kurdistanê ne, wê bikaribin li gor nerîna te di pêvajoya siyasî ya Sûriyê de cih bigirin, kar bikin? Yanî wê hikûmeta Sûriyê rê bide wan ji ber ku bi salan e vana van camêran kar kirine, westa bûne, xizmet kirine. Hikûmeta Sûrî jî bi sala kar kiriye, bi sala li hember rejîmekî şer kirine. Ew jî va mesela baş fêm dikin û dizanin kes kê vî HSD em ji bîr neke hêzekî çekdar xweseriya demokratîk heye, wek statokî heye. Ev statuwa henê wê çareserîkî sedê sed ji wa re bibînê. Bi îtîfaq bi dewleta Tirk re. Em wê jî ji bîr nekin. Dewleta Tirk îro Dest daniye ser Sûrî bi tevahî. Yanî her tiştê di hundir Sûrî de tê kirin ji qesra cumhurî wek dibêjin heta de saziyên piçûk di hundir Sûrî de hemî ve bi rû telîmatê dewleta Tirk. Ev mesele wê bi rêya dewleta Tirk were çareserkirin û ez bawer dikim hikûmeta Sûrî wê vê tiştê qebûl bike. Heger hikûmetekî em bêjin tevahî Sûrî hebe. Heger nebe jî Jixwe Xweseriya Demokratîk ev kesên miletên herêmê ne û kesên xebatkar in û heqê wa heye vegerin wek kesên niho jiyan dibin. Bi hezaran nêv HSD'ê de jî hene di serokatiya HSD'ê heta yê dî jî yê ku di nava PKK'ê de berî niha cih girtîn û şer kirîn ji bo mafê miletê Kurd îro ji bo mafê miletê Kurd Rojava de xebata xwe berdewam bikin, ew kesên Rojavayî ez bawer dikim wê bi wî rengî cihê xwe bibîn, yê ku bixwaze, yê ku nexwaze jî malên wa vekirîne, cihê wa hene, ez bawer dikim her kes dikare were mala xwe rûnê, gundê xwe rûnê, bajarê xwe rûnê, karê xwe ji nuh ve xwe xwe nûjen bike, bikeve nava jiyaneke bi rastî. Bikeve nava sivîl yanî bikeve nava jiyaneke medenî. Kak Hesên meselen em behsa pêvajoya lihevhatinê ya di navbera Tirkiye û Ocalan de dikin. Li gor nerîna te meselen ev prose çû serî bi ser ket. Gavên baş tê de hatin avêtin. Kurdên Rojavayê Kurdistanê wê sûdeke çawa ji wê yekê bibînin? Niha gava dî jî min got ji xwe rejîma Sûrî yan jî Sûrî dî bi tevayî bin denetima Tirka de ye. Ev her kes dinyayê de qebûl kiriye heta Trump jî hûn xwe zanin behsê kiriye. Ji bo yekê ew danûstandinê li ev prose heger herê serî proses herê serî ez bawer dikim Partiyên dî yên Kurdistanê wek Rojava wê feydê jê bibînin, Rojava jî wê bibîne. Niha di ragihandina Tirka de hûn jî dişopînin, her kes dişopînê. Êdî wek terorîst li HSDê nayê nihêrtîn. Wextê nav tê gotin nabêjin terorîstê HSDê. Êdî ev di sê mehe fîşekek nehatiye teqandin. Yanî aramîk li herêmê çêbîye. Êdî dron naderkevin mesen sivîla nakujin yan jî heta Endamê Qesedê nema dikujin. Yanî ji xwe agirbestekî yan jî danûstandin di navbera HSD û hikûmeta Tirk de çêdibin ji hinga ev prose dest pê kirî. Ez bawer dikim di wî alî de jî hikûmeta Tirk wê bigihê netîcena yan jî wê ew HSD wê karin bibin bi hev bikin encamna ji bo pêşeroja Kurda di hundir Sûrî de. Mixabin pêşeroja hundir Kurda di hundir Sûrî de di destê Tirka de ye ew jî ne di destê rejîma Şamê ya niho de ye ji ber ew xwe ew xwe bêqerar in ew xwe girêdayî ne êdî bi rejîma hikûmeta Tirka ve. Yanî qerar di destê hikûmeta Tirka de ye û ez bawer dikim pêşeroja Rojava jî hinkî girêdayî ye pêşeroja Bakur ve. Ez yê min ez wek kesek ez gelkî bi hîvî me ku ev prose wê vê carê pêş bikevê wê bigihê encamin baş ji bo miletê Kurd tevayî û ji bo miletê Rojava jî ji bo miletê Bakur xwe başûr yanî ew rewşa wê xwe piştgiriya piştgiriya vê vê prosê dikê prosesê dikê û wê bibê arîkarîk mezin jî jê re û ez hêvîdar im kak Mesûd yanî banga Ocalan ya jê re rêkirî dest pê bike êdî avakirina Kurda bikîne hevdû wek serokê heyîna Kurda ji bo karibê. Di asta navnetewî de gavin mezin ji bo yanî her çar parçeyê Kurdistanê yan heyîna Kurda di herêmê de û dinyayê de were avêtin. Temsîlka temsîlîka wa ya resmî were çêkirin. Mala te ava gelekî spas Hisên Omer şîrovekarê siyasî ji Bruksel. Ya.